Di nav daristanên darmazî, kestane û benaviyan de Tahir û Agir ber bi mala xwe ya nû ve dimeşin. Ev dîmenên ku xeyalên gelek mirovan dixemlîne, ev çendîn sal in bûye jiyana Tahir Ayê ji bajarê Sêrtê yê Bakurê Kurdistanê. Tahir Ay ev du sal in li gel sir û seqema zivistanê û kela germa havînê her dem li gel sayê xwe yê bi navê Agir diçe nav daristanan û vê jiyana xwe ya xwezayî bi rêya kanala xwe ya YouTubeê ya bi navê Wargeh Bushcraftê bi milyonan kesan re parve dike. Tahîr piştî ku li zanîngehê beşa avaysaziyê xilas dike, çendîn salan di gelek karan de dixebite lê ew paşgêr e, dest ji her tiştî berdide û biryar dide tişta ku ew herî zêde jê hez dike wê tiştê bike. Ser vê dinyê en tişta kêfa min jê re tat ez derve bigerim, çentê xwe bidim pişta xwe, sayê min re xwe biherime, bigerime, ew besê min e. Heyatî azad e. Çentê xwe bide pişta xwe here, hemî derceyê te ye. Ne patronê te ye ne kes. Te ku dive bi wê dê were, te ku dive bi îşê xwe wê dê bike. Ne kes ser te re ye ne kes bin te re ye. Trîpota te kameraya te bes e. Ev jiyan an jî hunera ku wekî bushcraft tê naskirin, li Amerîka û Ewropayê her çiqas gelek popîler jî be, di nav Kurdan de tiştek gelek nû ye. Lema Tahîr dibêje, dema wî nû dest bi karê bushcraftê kir, gelek kesên derdora wî ew fêm nekirin. Dûrê me diya min de eniriya, mabê min de, bavê min ji xwe tişt nekiriye, yê mirovê me de eniriya. Heta hin mirovê me girî bîn, dorê kê bî ev pê xweyî ye, ev îşê wî çû lê ketiye, dîn bûye. Welê tişt jî kiribîn hine jê nas. Erê gotana çi îşê te mala te tune tu çûyî çû lê ketî derê ser înternete derê vîdeoyê kirine youtubê. Welê mutala jî dikin. Her kes gorî xwe tişt dike. Ama xwe ez ne welê tiştên bêjim kî welê gotiye kî çi gotiye. Tiştê serê me bikeve xilas. Ser hişkim. Ya di nexema. Li gor Tahîr hemû zehmetiyên vê jiyana nav xwezayê ji bo wî kêfxweşiyek e, lewma her çi bê serê wî bila bê, ew naxwaze dest ji vê jiyana xwe berde. Zivistanê berfê de mû zaf dicemide şevkê em ji derve zaf zaf sar bî. Hestiyê min jî cemidîn. Ama zaf kêfa min jê re tê. Hingiya dirûya vîdeoyê dikim kêfa min jê re tê yê. Ya de ez bêjim hevalê agir zaf cemidî direcifê rojkî de em siştî zaf mane şiliyê de em carna or ji derve wenda dibîne heta em riya xwe dibînine. Neqlê min şiûrê got heft saet em mane me riya xwe nedîtiye nav vê germiyê de vê nav giyê re em mane û me heft saet me riya xwe nedîtiye. Ama hemî tişt xweşiya wê jî heye yanî. Kêf cama bîra min tê xweşiya min jê re tê. Di nav van daristanên tejî û kovî de Tahîr seyê xwe yê bi navê Agir jî wekî hevalê xwe yê herî sadiq bi nav dike û dibêje êdî ew jî bûye parçeyeka jiyana wî. Wextê em kiçik digotana se heram in. Çima yekî neqencikî dikira gota ha hûn hevalê sana, ez hevalê vî me. Ev hevalê min yê serrast e. Ji vî serrasttir heval tune. Çi ku însan hevalkî hevalkî sadiq rexmo ye. Her wextê pişta min jê re rast e. Tu ca xayînetî rextin nekî. Tu ca tune. Tahîr Ay bi rêya van vîdeoyên ku ew li ser YouTubeê parve dike, êdî xwe gihandiye milyonan kesan û diyar dike ji gelek welatan temaşevan şîroveyên gelek xweş li ser karê wî dikin, lewma ev ji wî han dide ku karên hê baştir bike û plana wî jî ew e ku di warê bushcraftê de kanala xwe bike nav 20 kanalên herî mezin yê dinyayê de. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.